Herêmên xwe yî Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava ewlehiyê de gelê xwe berxwedaniyekî a niha li Tişrînê tê meşandin. Em li vê derê bi alîkariyê kî li vê derê tê meşandinê vê hemleyekî em li vê derê dewam dikin. Em dixwazin ewlehiyê xwe yê herêmê xwe hemî biparêzin û em bikaribin pêşerojekî demokrat pêşerojekî baş ji bo zarokên Sûriyê ji bo hemî gelê Rojhilata Navîn û hemî dinyayê bi parastina cîhanê giştî ji va rêxistinên terorê ne. Ev roja pêncemîn ya operasyona ewlehiyê ye di kampa Holê de. Armanca me ji vê operasyonê ku em gelê di vir de, miletê di vir de biparêzin ji îşkence, ji qetilkirin.